Bînerên hêja îro em li bajarê Dirbêsiyê ne wek hûn dizanin Heyva Sor a Kurd ev çend roj dest bi pêngavekê ji bo alîkariyê ji xelkên pêwîst re kiriye. Îro li bajarê Dirbêsiyê ne. Heyva Sor a Kurd seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê alîkariyê belav dike. Li gorî hatiye plankirin wan 25,000 selikên xwarinê ji bo kesên hewcedîdar ew ê belav bikin. Îro piştî bajarê Zirganê hatine bajarê Dirbêsiyê. Merheba ji te re. Merheba ser çava mamoste. Çawa yî? Sax bi gelekî Em spas. dizanin ev çend roj in bi rastî karekî pir girîng tê kirin ku hûn ew alîkariyê li xelkê belav dikin. Armanca we ji vê pêngavê çi ye? Rastî ji xwe rewşa ku ku têr derbas bûn bi taybet yanî wekî herêma Rojava me dî erkekî li ser milê me yê rewşa zehmet miletê me derbas dike. Pêwîst e ku em jî wek Heyva Sorî Kurdî di hemû wextê de em vê alîkariyê pêşkêş bikin. Me dî li ser me erkek e ji bo wê jî wekî pêngavekî li seranserî Rojava me ev pêngav dest pê kir. Ev pêngav jî ji 20 heya 25,000 selê xwarinê seranserî Rojavayê Kurdistanê tê belakirin. Ji xwe me bajarokê ku me xelas kirin bajarê Zirgan me bela kir, me li bajarê Til Temirê bela kir. Niha jî em li bajarê Dirbêsiyê ne û gundewarê Dirbêsiyê. Ew jî heya niha qederekî baş hat belakirin. Ji xwe piştî wê jî em derbasî bajarê Hesekê dibin. Li Hesekê jî nêzî 7000 malbat hatin tescîlkirin. Bi giştî li kantona Hesekê nêzî 11,000 malbat ew ê bên armancgirtin. Gelek spas ji bo kar û xizmeta ku hûn dikin. Spas ji bo we jî, spas ji bo hemî keda hûn didin, destê we sax. Gelek spas. Serçav.